Em ji dibêjin ji bo malbatê va şehîda sersaxiyê ji war dixwazin. Em sersaxiyê ji xwar jî dixwazin, em ji war jî dixwazin. Em ban hiqûqê dinyayê dikin. Em dibêjin ji bo we bes e. Yanî li hember va kujera bisekinin. Ji ber ku welatekî elasas amin e, hiqûqê her însanî, her mukewinatî tê de heye. Çima ille heqê Kurd ev di qetil'am ji miletê me re çêdikin. Ev bû meczera di dua ku ji miletê me re çêdikin, ji hevalê me re çêdikin. Ji bo vêna em wana şermezar dikin. Em ji wan re dibêjin êdî bes e ji bo we. Em ê tim pişta gelê xwe bin li ku be. Li pişta malbatê xwe yê şehîda bin. Em ji bo Parîsê dibêjin gerekî Parîsê va vî ku jî însanê ku va ev însanê me qetil kirine ceze bikin. Ji bo wana jî bes e. Ji ber dibêjin însanekî nexweş bû nizam birine ku efû ma efû yanî wek miletê Kurd em qebûl nakin vê carê. Em ê li her derî em ê di meydana bin û em ê dawa heqê şehîdê xwe bikin û em li ser nasekinin. Bir şehîdê xwe de dikin, di ber va komkujiya de dine xuyakirin. Em dinya û alemê pê dihisênin. Qediya qetil'amê siyasiyê me li Parîs berîna di sê hevalê me Sekîna Casiz û di hevalê şehîd xistin. Hê em di qediya wa de ne, em hê di dawa wa de ne di mehkemê Ewropa de. Em dawa wa dikin ka va Va mîtê tirka derbixin, ev mîtê tirka ku di nav we de dikin, va qetil'ama ji me çê dikin. Tiştek ji mehkema we derneket, qetil'ameke dî Tirkiyê ji sê siyasiyê me çêkirin. Em dawê lê li Parîs dikin, em dibêjin yanî bes e, em miletekî mezlûn in, em daha heqê xwe dikin. Siyasiyê alemê li her deverê serbest in, çima siyasiyê me têne şehîdxistin. Em dibêjin ya hîn vakine CPT, em divakine Meclisê Ewropayê ku dim hiqûqilnas in, em heqî û heqanetê dimesîn bi qetil'am, qetil'ama ji me çêdikin. Em jî divakine dinyayê timamî, em dikin hiqûqnas, CPT, mihamiyê dinyayê hemûyê rabûne. Ji bo serokê me jî tiştekî ji me Kurdan re nakin. Em kirine çar parçe, CPT ku em kirine çar parçe û ti heqê em ê heqê xwe bistînin ne dema berê. Komkujiya ku li Parîsê çêbû em destpêkê de em sersaxiyê ji bona malbatên şehîdan re dixwazin û ev komkujiya ku li Parîsê çêbû em lehne û şermezar dikin û em hemberê dijmin bisekinin. Em ê derkevin li ser piya bin, li kolana bin, li mesîra bin, muzahara bin. Em xwe teslîm nakin ti carî. Yanî heta ji me were em ê ber xwe bidin. Em dev ji axa xwe bernadin, em dev ji welatê xwe bernadin, em dev ji şehîdê xwe bernadin. Em ê li îtîsama bin, rok bê, do bê, 20 bê, heyvek bê, em em ê timî tim li hemberî wanakê bisekinin. Ew ew anakê Komkujiya ku çêkirin em bîrayîna şehîda Sakîna jî kê bîr tînin û em bejna xwe li ber wan ditewînin. Ewana kê di vê bûyerê de di wê salvegera we de jî kê ev jî kê kirine bedêla wê de. Em wê jî ji lehne û şermezar dikin. Seknê em hiqûqê xwe dixwazin. Em em lazim e ew werê muhasebekirin. Ew kesê ku ew kesê ku wilo ji me re yanî Ev tehlîke derxist nav nav Kurdan de em li gorî hesab jê re xwestin.